Liqa Hewlêrê ya Yeketiya Nivîskarên Kurdistan Sûriyê taybet çalakiyek li ser zimanê Kurdî li dar dixistîne. Hevkarê me li cihê vê çalakiyê Zerdeşt Hemê payekê rast xwe zanyariyên zêdetir bide. Zerdeşt ev demê te baş mebest ji vê çalakiyê çi ye? Bi taybet behs çawa behsa zimanê dayik, zimanê Kurdî tê kirin di vî serdemî de? Ji van ez li Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê me li Hewlêra paytext. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê, Yeketiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê Şaxa Hewlêrê semînareke encam daye. Di vê semînarê de Ronî Elî û Besam Mir'ê wekû nivîskar û helbestvan giringiya vê rojê ji bo kesên hazir tînin ziman û wekû di Li paş min diyar dibe jî ku hejmarek mezin ji kesên nivîskar, helbestvan, rewşenbîr li vê derê amade bûne, beşdarî vê semînarê bûne. Di vê derbarê de dê Hêvî Mela, cîgira Serokê Şaxa Hewlêrê ya Yeketiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê digel min be. Ez ê çend pirsan arasteyî wê bikim gelo armanca sereke ji vê semînarê dixwazin çi bidin naskirin. Mamoste Hêvî spas ji bo vê derfetê. Ev du demjimêr in semînara we birêva diçe. Helbet roja zimanê, roja cîhanî ya zimanê dayikê gelek girîng e. Hûn dixwazin çi peyamê bigihînin? Belê, bi bona Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanî em wek Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê Şaxa Hewlêrê û li gel Sendîkeya Rojnamevanan me ev çalakî li dar xist. Bi rastî ev roj balkişandineke li ser girîngiya zimanê dayikê û li ser pêwîstiya pêrwerdiya bi zimanê zikmakî. Wek hemû em hemû dizanin ku di derbarê zimanê kurdî de gelek neheqî û zulm hatiye kirin ke taybet wek zimanê kurdî em bêjin. Ji ber ku heya aniha bi şêwekî bi şêwekî fermî ev ziman pê nayê xwendin û pê nayê nivîsandin ne zimanê fermî ye. Rast e di vê wexta îro de di warê weşangeriyê de, di warê perwerdiyê de hinek gavê erênî hatine avêtin lê belam heya îro jî zimanê me kurdî nebûye zimanekî fermî. Peyama me û nama me di vê rojê de ku parastina zimanê kurdî erkeke netewî ye, erkeke niştîmanî ye, erkekê her pîroz e li ser milê her yekî welatparêz, her yekî kurd berpirsyar e di ber vê parastinê ber parastinê de. Ji ber ku bi rastî eger ziman wenda bibe wata milet jî wenda dibin ji ber ku ziman nasname û hebûna miletan e. Piştî damezrandina şaxa we ya Yeketiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê taybet şaxa Hewlêrê ev ez barim çalakiya we yekem e. Hûn ê her berdewam in di çalakiyên xwe wisa de? Belê ev çalakimiya me a yekem e û em bi hêvî ne û em planek jî ji xwe re daniye ku meha Adarê jî çalakiyekê li derbarê cejna jinê jî em li dar xin û her wiha jî eger rewşa am yanî derfetê jî bidime em ê karibin mehane jî em ê çalakiyê wilo rabin. Baş e, pirsa dawî mîvanên beşdar ji ku derê û ji ku derê hatine, kî û kî ne, we çawa vexwendine? Wek ku ez dimînim mîvanekî mezin jî li vê derê amade bûne, mîvanên zor amade bûne. Belê, mîvanê me her me dixwest ji ber ku roja zimanê kurdî ye, ew wanê bi mer beşdar bin, kesîn zimanzan bin, kesî ku zanyar bin di warê zimanê kurdî de. Her wiha mamoste Xalid Cemîl bi me re bû. Mamoste helbestvan Ronî Elî bi me re bû, mamoste Doktor Besam Mer'î bi me re bû. Û hinek jî ji nivîskar û ji siyasetmedara jî bi me re hazir bûn. Gelek spas. Gelek spas mamoste Hêvî Mela, cîgira Serokê Şaxa Hewlêrê ya Yeketiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê. Ji van çalakî bi rê ve diçe, tiştê ku bala min kişandî, ne tenê nivîskar û rewşenbîr û kesayetên Rojavayê Kurdistanê yên nav Hewlêrê dîmînin beşdarî vê semînarê bûne, ji nav kampan jî ew kampên li derdora Hewlêrê yên penaberên Rojavayê Kurdistanê wekû nivîskar, rewşenbîr, helbestvan beşdarî vê semînarê bûne. Ji Hewlêrê hevkarê me Zerdeşt Hemê payekê rastexwe zaneridan zor spas bû.